Zelal Ceger, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk. Em îro li navenda Kenekê ne, Kongreya Netewa Kurdistanî. Yanî wek dibêjin ya navendek xwe li Qamişlo vekiriye. Ji bo yekî jî em li gelê Kurd, li gelê li ser xaka Mezopotamya jiyan dike em pîroz dikin vê navendê. Teban hêvî û baweriyê me hene ku Kenekê ev 20, 21 sal e yanî li dar e. Û her dem jî ji bo xizmeta civaka Kurd di her çar parçeyê Kurdistan de rolekî pir girîng daye leyzandin û her wext jî hişyar e li hemberî em bijin rewşên ku alozî ku îro tên jiyan kirin û rewşê ku miletê re derbas dibe. Wek di rola kenekî a ku di em bijin di di yekî avakirina yekîtiya gelê Kurd de rolekî pir girîng heye. Fe ji bo yekî jî yanî di van sala de, di van 20 sala de her dem vê xebatî girtiye û tu cara gav paş de neavêtiye. Her dem bi israr û ezme ji bo vê yekîtiyê di navbêna gelê Kurd de di her çar parçeyê Kurdistanê de bidê çêkirin û herî dawî jî însiyatîfa ku bi kar anî ji bona yekîtiya gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de li gor min gavekî pir girîng bû û pir baş bû û rola xwe di vir de didê leyzandin jî. Ji bo yekê tişta ku em niha hêvî dikin ji ji kenekê ku bi rastî jî ne tenê ji bo gelê Kurd çareserî ku pêk tîne, ji bo tevahî gelê herêmê pê hemû pêkhatiyên ku tê de cihê xwe digirin di eyn wextê de îro aloziya ku em bijîn şerê cîhanê siyemîn ku di Rojhilata Navîn de tê jiyan kirin, ji bo vê aloziyê bikaribe derbas bike. Ji bona ku bikaribe xwe bike weke bi rastî jî wek rêxistinekî ku şemsî sêwan temsîla tevahî em bijîn miletê li ser vê xakê dike, bikaribe rola xwe girîng bide leyzandin eyn wextê de bi çareseriyê bigere ji bona ku çareserîkî di Sûrî de jî meselen bidê çêkirin. Madem em bijîn navenda xwe li Rojavayê Kurdistanê vekir di eyn wextê de ji pirsgirêka Sûrî re pir nêzîk e. Yanî ji bo ku pirsgirêka Sûrî bikaribe çareser bike gerek rolekî xwe yê girîng ku her demî jî em bijîn çareseriyê derxîne pêş û di her wextê de jî ji bo Rojhilata Navîn ji bo çareserî pêş bikeve û ji bona ku bikaribe sîstema netewa demokratîk yanî mejiyê însan di milê zihnê azad de were avakirin, civakek demokratîk were avakirin, civakekî wekhev, adîl were avakirin her dem vê rola xwe didê leyzandin û em du hêvî bawerî de ne wê hîn daha zêdetir vê rolê bidin leyzandin. Fe ji bo yekî jî bi rastî ez dikarim vê bêjim barê kenekê pir giran e. Dema ku îro mirov lê mêze dike ji her wextekî zêdetir barê wê giran bûye ji bona ku pirsgirêkê ku em bijin şerê cîhanê siyemîn bi xwe re aniye, aloziya ku niha bi xwe re daye çêkirin ku rola xwe tê de bide leyzandin û me her wext jî dîtiye ku kenekê bi rastî jî weke hê em bêjin rêxistinekî me yê çalak rola xwe daye leyzandin û ji bona ev çareseriya mayînde ku were avakirin jî gerek rol bide leyzandin û her wextê de jî ji bona yekîtiya gelê Kurd were çêkirin gerekî her dem gavên pêş bavêje û ev gavê hinê jî ku mirov îro li ber çav dibîne ku bi rastî jî gelek gav Çi dibêjin yanî derdikevin pêş û em dawî de jî ji kenekê re serkeftinê dixwazin, em dibêjin hemû rojên wan xebatên wan bi serkeftî bin.